Qerejdağa ku dikeve sînorên Diyarbekir, Roha û Mêrdînê û yek ji çiyayên volkanîk ên Temirînê ye bala geştyaran dikeşe û di vê çarçoveyê de geşta rêya lavê ya Qerejdağê ji aliyê parêzgeriya Diyarbekir ve hat li darxistin. Organizasyon bi geşta xwezayê bi pêşengiya parêzgerê Diyarbekir Münîr Qaraloğlu dest pê kir û beşdar di nava lavê ku 100,000 sal berê Temir ye meşiyan. Lavên ku ji çiyayê Qerejdağê derketine û herekîne heta 120 kilometreyî belav bûne û di erdnîgariya ku lav lê geriyane şikeftên volkanîk çêbûne. Ku parêzgerê Diyarbekir di şikefta volkanîka Qerejdağê de behsa giringiya Qerejdağê kir. Diyarbakır, Şanlıurfa, Qerejdağ di sêgoşeya zêrîn a Mezopotamyayê de di navbera bajarên Diyarbekir, Mêrdîn û Rohayê de cî dikire. Ji bo ku wek jeopark were pejirandin, me birêya Wezareta Karên Derve serî li UNESCOyê daye û eger were pesend kirin, dê bikeve nava lîsteya jeoparkên nawneteweyî û dê ji gelek welatan geştyar berê xwe bidin Qerejdağê. Geşta Qerejdağê ya rêya lavê ji aliyê welatiyên li gundên derdora Qerejdağê dijîn ve jî rastî eleqeyeke baş hat û welatiyan bi keyfxweşî pêşwaziya danasîna Qerejdağê kirin. Muxtarê gundê Kanîpehnê Mehmet Saîd Gülser jî amaje kir ku danasîna taybetmendiyên Qerejdağê dê sûdê bide gundên derdora Qerejdağê jî. Vî tiştê wa xweş, vî alana xweş heqeten çawa tam derkevin meydanê hem turizm alaniyê de hem ew de ji pir tişkî xweş. Pir fayda wî ji bilgê re yani. Hem ekonomî anlamiyê de her alanê de en azında vî şiarê me vî kevirê me heya niha bêxwedî bû yani kesî tişkî nizanî bû. Îro derdikevin meydanê yani pir tişkî xweş wî werin meydanê yani. Di çarçoveya geşta rêya lavê ya Qerejdağê de komeleyên werzîşên xwezayî jî bi baysikilên xwe geştek li darxistin û bangî kirin ku Qerejdağ bo werzîşên xwezayî yên wek çiyagerî, baysikil swariyê gelek guncav e û bo wênekeşiyê jî dîmenên bêhempa hene ku dê di salên pêşî de ji gelek welatan wênekeş jî berê xwe bidin Qerejdağê. Mahir Yüksel, Kurdistan 24, Qerejdağ, Diyarbekir.